على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyin. Hayır onlar diridirler. Fakat siz bunu bilemezsiniz diyen Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ama 28 sal olaya şikar qediye 28 sal da ev olaya ha biye. Hayla em ve çile dikşini hanu jî me won me dine mijul kire em nikar mijul bin. Yani em zora mijul bin. Zor nebi em nikar mijul bin. Em hatta dünya ava bi xwedê em neyarê hebin. Em bêjin em birê em em neyarê hebin. Yani ev insa em Müslümanın. Eğer em Müslüman bu xwedê bin ama firqa çi çocuk min çiye vê alemê çiye. Çi günê wan e. Çend salê bûn mamû? Ya yek salê hebiye heta 70-80 salê jê bûne. Ez zam çend salê yani. Yani yek salê heye kurkê birê min yek salê biye berna yek gime ye berdam ne noma meşî wî bebek bû. Rûq ev dema kurmanciye ev filatiye ev dema kurmanciye. Kudama kurmanciye me can û malê xwe emê da. Ev filat işê filat ev işê kurmanciye. Kurmanc vî yek dike. İşe falan ebrem bave ve kaleme fermanı var ki ya jî yo te fermanı mervat kene bênamî semeci dimine hevali wan. Tê saet û nîv çarpışme dawam kiriye. Ku ji Enqerê uçağa bata dib giştayê. Yani ji Enqerê jî uçağa bata dib gişta wala yaşkarim. Uçağı bi keleşê me ev keleşê bi bi roketê vekera savaş dikim. Şikalê we nekir. Qatiyan qatiyan devlet nake. Ku hatiba ji xwe tiştek tune bû. Zarê me toplamış jî kiribûn gotibûn pamzer hat reviya bûn. Ku hatiba tiştek tune bû. Nehatin. Saet û nîv satha mermî daye me satha mermî ez ê çi bikim satha mermiyê. Em ez eslê min kurmanc e. Ez Kurdekî heqîqî kurmanc im. Yani ne ev insanê bê esl im. Ev evê ku dikê zedgê insanê bê esl im. Ha Avrupa'nın yönetimi ye. Avrupa'nın yönetimi zedgê wan hemî haniye vê seviye. Ewla wî Ermenî bûn. Piştî wî başarılı nekirin. Gava ku başarılı nekirin Kürt hakkına çevirdiler yani bunu. Ha gava ku zibran neser hakkı kurmancı zedgê bebeka min yek yek salî zedgê kuştine. Ebedî ez wî ji bîr nakim. Yani bira nebêjin ku dawa kurmanciye. Dawa kurmanciye nîne. Dawa Ermenistanê ye yani. Ha Ermenistan zamanekî jê zedgê erd û topraqê wan bihatiye dawet erd û topraqê xwe dike. Kurmancê me hemî xapandine yani bin tiştê hanê. 22 hev nüfusê min kuştine yani. Diya min, bavê min, çolî çocukê min, jina min zedgê hemî aila min biye yani. 22 nüfus yani aila min biye. Çend saat çatışma bû? Sê saet û nîv em me çatışmê da. Ha piştî sê saet û nîv van tara me ew kirine, toplamış kirine, birine û çene gotine me konuşme bikin. Yani bi vê amacê. Gava ku birine zedgê wan hemî taramış kirine. Yardıma me, tu kesekî yardıma me de bulunmuş nebû. Em serê xwe bûne, sê saet û nîv zedgê em serê xwe mane çatışmê da.